Stûdyoya Radyo Rêbaz FM guhdar û şopînerên me yê hêja li her derî dem baş. Niha dema pêşkêşkirina butena demjimêr yek e, fermo giringtirîn sernûçe. Şandeke hevbeş ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya wî li gel Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava seredana Wezareta Perwerdeyê li Hewlêrê kir û pirsgirêka xwendevanên Kurdistana Sûriyê gengeşe kir. Serkirdeyê Kurd Newaf Reşîd daxwazê ji miletê Kurd û bi taybet rewşenbîr û siyasetmedar û çalakvanan dike ku êdî siyaseta PYD'ê û kiryarên wê qebûl nekin û li dijî wan rabin. Siyasetmedar û rewşenbîrên Kurd helwêsta xwe bi zelalî li dijî siyaset û kiryarên PYD'ê derbarê xwendin û xwendekaran bi tundî dane xuyanî û serkirdeyê Kurd Hesen Salih jî dibêje, Bi zikreşî vê pirsê PYD'ê dişopîne û sitemkariyê li miletê Kurd dike û civaka Kurdî diroxîne. Li Kampa Domîz ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê Roja Cîhanî ya Keçan bi awayekî berfireh hat lidarxistin. Dem baş. Şandeke hevbeş ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê û Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava seredana Wezareta Perwerdeyê ya Herêma Kurdistanê li Hewlêrê kir, pirsgirêka xwendevanên Kurdistana Sûriyê gengeşe kir. Bi mebesta hevrêziyê û çawaniya çareserkirina pirsgirêkên xwendinê yên ku şagirtên Rojavayê Kurdistanê dibînin, şandeke hevbeş ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi serokatiya endamên Komîteya Navendî Mamosta Mihemed Şîrîn Mihemed Emîn her wiha Mamosta Nûrî Brîmo û endamên Liqê Herêma Kurdistanê ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava bi serokatiya berpirsê wê Ehmed Mihemed Emîn doh li Hewlêrê li gel Ofîsa Wezîrê Perwerdeyê li Herêma Kurdistanê Doktor Pêşiwan Sadiq civiyan. Li gorî zanyariyên rêbaz Doktor Sadiq piştî civînê û gengeşekirinê biryar da ku komîteyek ava bibe û li vê pirsgirêkê bixebite da ku bigiha çareseriyekê û hewlekê di vê derbarê de bide. Serkirdeyê Kurd Newaf Reşîd di çarçoveya beşdariyê di bernameya Civat de ku li ser ekranên ARK'ê tê weşandin, got ku PYD ji destpêka sala 2012 an ve ango destpêka desthilatdariya xwe ve li Rojavayê Kurdistanê kiryar û siyasetên xirab û nimaze li ser Kurdan bi hemî şêwan kirine êdî kiryarên PYD'ê gihiştine asta herî xirab. Reşîd daxwaz ji miletê Kurd û bi taybet rewşenbîr, siyasetmedar û çalakvanan kir ku êdî vê siyasetê qebûl nekin û li dijî wê rabin. Muberrirat û behane siyasa wanî çewt a berevaniyê a leşkeriya neçar a û bi hemû şêweya anha giha astek herî xerab a ku mamoste Hesen jî anî ziman, doktor jî anî ziman, tu bixwazê welatekî xera bikê perwerdê xera bike. Ev dawiya wê ye, xirakirina herî mezin e mixabin. Û ev çitê ku dibê ne ji ber xwe de tê, ne ji ev hala bi rastî gelkî xerab e û gerek her yekî ji me ji siyasetmedara pêkev, ji kesê sivîl pêkev, ji kesê zanistî û akadîmî û pospor pêkev û heta nî bi miletê me gerek ev Nema derbas bibê û çê bibê. Ber kes tune naxwaze zimanê xwe bi zimanê xwe perwerde bibê. Bes zimanê me perwerde bibê wek mamosta anî ziman bi ser menhecîkî, ser esasekî, ser bengehîk rast û durist. Ne ser esasê edlece. Tiştê ku xelk tê de bûn berî sedsalî û xelkê xwe jê xilas kiriye gerek em feyde ji Ezmûn û tecaribê xelkê bikin, îro roj dest pê kirine nûkanê siyasetê û siyaseta Telai'el Be'es nûkanê tînin, bi kar tînin û bi bin bihanê wela wê zimanê xwe bixwînin. Zimanê xwe wê çawa bixwînin? Zimanê xwe got tu îtîrafek dinyayî tune, cîhanî tune, rejîmê tune. Rejîm wek mamoste Hesen da anî ziman rejîm hîna heye û medreseyê rejîmê henin, menahicê rejîmê henin. Kurd tenê qedexe ye herê bixwînê do nîbû. Ême ji xwe em li gel her kesî ne ku zimanê xwe bixwînê, medarisê xwe bixwînê. Dijî medarisê taybetmendiya xirîstiyana sekinîn anha bi rê ve bûne. Îcar hatine ser Kurda divê Kurd neçin van medresa nexwînin. Bi rastî tiştekî gelekî xerab e û divê xelkê me. Bi rastî bi hemû hilmetê rabe û qebûl nebe. Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Se'dûn jî di çarçoveya beşdariyê di bernameya Civat de amaje bi rewş û encamên siyaseta PYD'ê kir û got, Ev gava PYD'ê derbarê xwendinê çîrokeke siyasî û edyolojî ye û ne çîrokeke zanistî ye, ji ber ku gelek tiştên jê ferztir hebûn hîn çareser nekirine. Her wiha ev yek ji aliyê Hesen Qaso, berpirsê Rêxistina Civaka Sivîl ya Kurdistanî jî hat tekezkirin û serbar kir ku ev gava PYD'ê ne li ser bingeheke zanistî hatiye avêtin û niha nimûneya eger tu bixwazê welatekî bişkîne, sîstema xwendinê birûxîne tê bicîkirin. Ji gişî tu hatî tu berê xwe dide dibistana. Gelo ma tu çima tu Şu'betul Hizb ranake, tu çima Furoyê Emrê ranake, tu çima yanî gelek tiştê di hene ne nakeve xidmeta miletê Kurd de û sibê em ê bimînin bê textor û bê muhendiz û bê camî wê tiştekî me tune bi di ji aliyê wariyê xwendinê de. Wextê gava tu dibistana ava dike zanîngehek jî li tenişta hêna bihata avakirin ew zanîngeha hanê pênasînekî navdewletî pê heba me lê bigota êgê ji vir Xelas dike kar her vê zanîngeha anê sibê bi textorik. Heta zanîngehê hatine avakirin zanîngehên şeklî ne yanî tiştek di hundirê wana de tune ne kadir heye û ne pênasîneke pê heye û ne sîstemeke jêr heye wek tê xwestin yanî yanî dîsa tê veger ev zanîngeh anê Ne doktorek tê de heye, ne kadirek tê de heye, ne sîstemeke zanîngehên wek wek ê di xelkê û dinyayê gişa tê de heye. Tiştek tê tune ye. Fe dîsa ji wextê ev a ji vir beklore xelas kir, bê bideke kulîya te bixwîne. Li bajarê Dirbêsiyê çekdarên PYD'ê du welatiyên sivîl bi mebesta birina wan bo leşkeriya xwe ya neçar girtin. Jêdereke taybet ji bajarê Dirbêsiyê eşkere kir ku çekdarên PYD'ê du welatiyên Kurd yên sivîl bo leşkeriya xwe ya neçar di dema ku dixwestin di rêbendeke PYD'ê re li bajarokê Til Helaf derbas bibin girtin. Lê Dirbêsiyê û piraniya Rojavayê Kurdistanê PYD'ê ji aliyekî ve û rejîm ji aliyekî din ve rojane ciwanan digirin da ku ji bo berjewendî û şer û leşkeriya xwe ya neçar bibin û bikar bînin. Li Rojavayê Kurdistanê di berdewamiya siyaset û kiryarên PYD'ê derheqê miletê Kurd de gelek encamên xirab rû dane, derbarê wê siyaset û gava nerînî gelek helwêst ji aliyê rewşenbîr û siyasetmedaran ve hatine der. Li Rojavayê Kurdistanê di berdewamiya siyaset û kiryarên PYD'ê derheqê miletê Kurd de gelek encamên xirab rû dane. Herî dawiyê jî PD bi zora xwe û sepandina sizeyan nahêle ku şagirdên Kurd li Qamişlo li dibistanan bixwînin, ji bilî li dibistanên wê yên xwedî rêbaz û edyolojiyeke teng û tekalî sizayan li ser ajokarên wan şagirtan bigihînin dibistanan jî disepîne. Derbarê wê siyaset û gava nerînî gelek helwêst ji aliyê rewşenbîr û siyasetmedar akademînasan ve hatine der. Hesen Salih, cîgirê sekretêrê Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê, li ser rûpela xwe belav kir, Rêveberiya PD bi zikreşî û hovane ajokarên otombîlan yên ku hewl didin şagirtan veguhêzin û bigihînin dibistanan dişopîne û sizayên bi kîn yên nemirovî digihêje zindankirinê li ser wan disepîne. Salih bang li PD kir û got, Ey sitemkarno, çima win sitemkariyê li miletê Kurd dikin û civaka Kurdî dirûxînin? Rêbazên we yên edyolojkirî tu îtîraf pê tune ye, paşeroja zarokên Kurdan we wenda kiriye. Serkirdeyê Kurd Hasan Salih serbar kir ku xwendin bi zimanê Kurdî pêwîst e bi çareserkirina doza Kurdî be, lê PYD bi şev û roj radigihîne ku ew dijî mafên netewî yên miletê Kurd in. Her di vê derbarê de lêdwaneke taybet de çalakvana sivîl Şems Enter jî got ku ji bilî derxistina biryarên rêgirîkirinê li hatina şagirtan bo dibistanên ku bi zimanên erebî xwendin lê tê kirin, dengoya revandina zarokan ji aliyê PYD'ê ve hatiye holê û bi vê çendê metirsiyeke mezin li jem bav û dayikên Kurd li Rojavayê Kurdistanê çêbûye. Her wiha Enter da xuyakirin ku eger rewş bi vî awayî berdewam bike, metirsiya valekirina temamiya Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan heye. Ev zarok jî helbet ne peya tên, bi basa, bi seyara tên. Ê xweserî jî biryar in derxistin gi şifêra bigirin. Îro zarokê me dersa gelkî hindik hatibûn, tirsa ketî nava wan û heya îşae jî bela dibin ino min e zaroka direvînin xelk, xelk zaroka direvînin wan dikujin, wan şer jê dikin ji bo ku ev zarok nema bên medresê. Yanî em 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 gelkî em gelkî em gelkî li ber va zaroka û li ber xwediyê wa dikevin bê gi vê zehmetiyê dikişînin ji bo gi zarokê xwe zarokê wan bixwînin û gi ev xwendina wan jî neri serî bi rastî em ê ehlê rojavayê gi di vir de gi xwendin jî nemîne Kesek di vir de namîne. Ana roja îro heger hidûd vekirîbana ez dibêjim serê 5% li vê dekê nediman ji ber xwendina zarokê xwe wê bireviya. Li gorî ku şirovekar û çavdêrên siyasî li Kurdistana Sûriyê dibêjin, ji ber kiryar û siyasetên PYD'ê derbarê xwendinê, sîstema xwendinê li Rojavayê Kurdistanê êdî di rewşeke pir metirsîdar de ye. Bi helkefta Roja Cîhanî ya Keçan, Navenda Serdem ya ser bi rêxistina Harîkar ve ahengeke rewşenbîrî li Kampa Domîz li dar xist. Di ahengê de semînarek derbarê bandor û encam û metirsiya zewaca zû li ba keçan û giringiya xwendinê û rola keçan di civakê de hate pêşkêşkirin. Serbarî beşne din ji muzîk û rikeberiya rewşenbîrî di navbera beşdaran de. Ez Roja Cîhanî ya Kiçan li hemû keça pîroz dikim. Em li Merkeza Serdem rabûn bi çalakiyekê ji ber Roja Cîhanî ya Kiçan. Ji wan çalakiya me semînarek hebû ser zewac mubekir, xerabiyê zewacên mubekir hat pêşkêşkirin ji layê parêzer Jîn. û Doktor Amir û çalakiyek ji wan çalakiya jî musabeqet seqafî hebû. Hinek pisyarê seqafî hatin kirin ser rola kiçê di civakê de û dîsa xerabiyê zewacê li Mubekir û çalakiyek di jî hebû çalakiyek musîqî bû bi beşdarbûna hinek hunermendên kiç. Bi navê Rêxirawa Harîkar em Roja Cîhanî ya Keçan pîroz dikin seranserên cîhanê. Bi rastî em wekû Senterê Serdem îro em vê çalakiyê rabûna. Me hindek pêşkêş kirin yek ji wana jî semînarek ser zewacê li Mubekir bû. Ji layê Muhamiyê jî û Doktor Amir hate pêşkêşkirin û hindek stranên jî ji layê grûpê Serdem ê muzîkê hate pêşkêşkirin. Ji bilî wê jî musabeqeke wekû terfîhî hate encamdan û em dubare dîsa pîroz dikin vê roja cîhanî li keçan. Em li Kampa Domîz berdewam dikin li Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî jî helkefta Roja Cîhanî ya Keçan hate vejandin. Ew helkeft ji aliyê Rêxistina Harîkar bi hemahengî li gel Rêxistina Qendîlê û Dibistana Kobanê li Kampa Domîz hat lidarxistin. Di vê çalakiyê de Dibistana Kobanê pêşengeheke şêwekariyê serbarî karên bi dest pêşkêş kir da ku kar û behremendiyên ciwanan bi taybet keçên ji 14 heta 18 salî bi daxuyanî li navenda Mihemed Şêxo jî hatin pêşkêşkirin. Îro roja cîhana keçê ye. Ji ber vê rojê me dixwest em munasebekê rastî çêkin ji bo keçê. De zanibin ev keç in û ev dewra gelekî feal e di heyatê de û em em îhtîmameke xas dine wan. Me şixulê wan nake jî hemû ayîne vê derê û teban em ke munezema harîkar pê rabûne û munezema qindîl e û medresa kar. Hilkeftina Roja Cîhanî ya Keçan me wekû Munezema Harîkar her du senterê me ya Nêrgiz û ya Kulîlk me pêşendanek me vekir ji bo pêşengehek me vekir ji bo xatirê Roja Cîhanî ya Keçan. Bi vê helkeftê me xwest em rola sinêla diyar bikin di vî projeyî de. Ew sinêlê ku tevlî xwendinê jî nebûn me karîbû em wa îro tewzîf bikin tiştê destxeta ve yan jî tiştê destane ve da ku bêhtir şiûrê bikin ku rola we rolekî girîng e di jiyanê de, dewra we dewrekî feal e di jiyanê de. Her wekî. Bêhtir sîqa û tezîzê sîqa bi nefs li cem peyda bibe wekû mirov e ku di vê jiyanê de dijî. Şopînerên me hêja berî ku em bultena xwe bi dawî bînin dubare em ê ser nûçeyan bêne bîra we. Şandeke hevbeş ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava seredana Wezareta Perwerdeyê li Hewlêrê kir û pirsgirêka xwendevanên Kurdistana Sûriyê gengeşe kir. Serkirdeyê Kurd Newaf Reşîd daxwazê ji miletê Kurd bi taybet rewşenbîr, siyasetmedar û çalakvanan dike ku êdî siyaseta PYD û kiryarên wê qebûl nekin û li dijî wê rabin. Siyasetmedar û rewşenbîrên Kurd helwêsta xwe bi zelalî li dijî siyaset û kiryarên PYD derbarê xwendin û xwendekaran bi tundî dane xuyanî û serkirdeyê Kurd Hesen Salih jî dibêje PYD bi zikreşî vê pirsê dişopîne û sitamkariyê li miletê Kurd dike û civaka Kurdî diroxîne. Li Kampa Domîz Roja Cîhanî ya Keçan bi awayekî berfireh hate derxistin. Bultena me bi dawî hat, bên dixweşiyê ne.